Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoş halîn careka dêmoyîn geştine pê gudu ji bo pêşkêşkirina bername hewe Êvara Badînan. Bîneran lêborînê şewetxwazîn ber kêşeyek çêbûye, kêşeyeka fenî, hunerî kanavên wisa dibêjin. Kêşeyeka wisa çêbûye ya me jî ya teknîkî çêbûye. Ber wê çendê ez lêborînê şewetxwazim, birader jî li ser in ku Karê wê durustir lê bikin ku ev kêşe dubare nebîtin, lê em dê bernameyê gel we berdewam bîn, ka dê Xwedê çi harîkar bît û înşala dubare nebîte be. Bînerên hêja û xoştêvî bo xizmetkirina heweyên hêja ev rû em rabûne mêvandariya mamostayê zor berêz Mamosta Sabah Babîrî endamê Civata Parêzgeha Dihokê û Serokê Lîsta Yekgirtûyê Civaka Civata Parêzgeha Dihokê de. Babetê me yê ev rûkane ya Xwedê dê girêdayî bîtin bi karê vê gavê Civata Parêzgeha Dihokê ve, heman dem de dê girêdayî bîtin bi wê çendê ku ew rûniştinên berî çend roja hatine encamdan sebaret wan zêdegaviyan ew ên giştî seranserî Parêzgeha Dihokê û taybet li Sikirê Dihokê têne kirin em dê behsê wê çendê jî keyn. Heman dem de dê behsê wan biryara keyn ew ê li Civata Parêzgeha Dihokê derdikevin ka çawa têne cêbicêkirin û çi dîvçûn bû heye. Heger nehêne cêbicêkirin. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Biden û ez lêborînê ji cenabê te dixwazim ber vê gîr û bûna çêbûyî. Spas. Zor zor spas. Mamosta heger em li wê çendê dest pê bikin em bêjîn hîn di vê gavê de wekû civata parêzgeha Dihûkê hîn mijîlî çi karekî ne? Bismillahirrahmanirrahim. Diyar e encûmenê parêzgehê piştî çendîn ihtimala qeyran û ev dî tê de heye pêga vê dest pê kiriye. Karê karê xwêtiyê rojane her diketin wekû berdewamiya kombûnê lijna, kombûnê encûmenî ihtimala gîr û bûnê tê de bû heta di mewzuê peyrewê navxweyî de ku bête hate pesendkirin bes ku ihtimala vê gavê encûmen yê hinde danûstandina ser babetê lijna diketin ku dî bû çûna hindek endamê encûmenî dibêjin ev lijne gelekên ihtimala heyî heke jimara wan bête ku kêm kirin ihtimala pitir xizmetê biketin wê wextî de vêya bitin ev lijne li ser Esasê layenê siyasî cayeka dî bêne dabeşkirin ku herêkê di çi berkevitin. Ev e jî êk ji wan xala ku nikevê gavê tête behskirin ku bi qenaeta hindek endamê di encûmenî ev e ku heke lijne kêm bin endamê di wan kêmtir bin ihtimala kara te lê bin çimkî ihtimale hindek ji lijnê me wekû endamê di encûmenî jî me têbînî ser hindek lijnayê tên ku ihtimale kara nebûne heta nûke ihtimale kêmkirina wan di xizmetê biketin ev yek ji wan kara ye. Ku encûmen ku bijin yê mijîlî vî kariye wek dî rojanê şên bijin encûmenê dimînitin ku kar hemiya serekî ev rûke encûmen yê bûye ew ew dergehê ku vê gavê her hawelateyekê wextê gazindek hebit wextê arêşek hebit wextê di şûreka wî bi rê ve neçitin vica çi şûreka wî ya ta yani ya takê kesî bitin an heta ya gerekekê bitin ya cihekê bitin ya Rêke mesela dibêjin gundekî bitin tê gazinda xwe tîn te def yanî encûmenî heke ew kar ew ê ku tê te daxwaz kirin ji wan kara bitin ew ê ku rêke tê asayî pê yanî borand bin û û asteng bo çi bin bêyî ku muberrerekê miqne hebitin wê xal dide encûmen têtin lijna taybet me dîvçûna bî ew tê ket û em dibêjin elhemdulillah gelek gelek arişê tu sajî hatîne çareser kirin ku ihtimala hindeca Bi seredana rêveberekî ihtimalen de ca bi peywendiyeke heta telefonên de ca arîşe helbirin de ca dîvçûna vî babetê ku bizanin tefasîlê divê çi ne çi rêk hene ku em bibeyînê heta hedekî em şiyan van arîşe jî heta hedekî em şiyan hewlatiya çareseriyê. Mamosta cenabê te behsê hindê kir ku vê gavê civata parêzgehê mijî li wê çendê ye ku ka lijnê dixwe kêm ket yan ev endamên ku ev lijnên ku kar nekiriye em bijîn ka dê çi pê rabûnek yan dê çawa serederî digel hête kirin baş e. Teqrîben bîtin ev e sê sal borîn ser jî em bêjîn vê hikûmeta xwecihî ya parêzgeha Dihûkê ya vê xûlê. Boçî li destpêka sala ewilî em neradbûyîn em bêjîn teqîmkirina yan em bêjîn dîvçûna va lijna ku heta em zanîn ka eva karê xwe kir yan ne. Axir salek kamaye yan ne di vê salê de heger em kêm keyn yan êkê lê zêde keyn em dê çi xizmet bo xelkê xwe keyn. Min amaje bi hindê kir ewelen ku boçûnê kêmkirin û zêdekirina em bêjin hêlana lijna wekû Wekû xwe ne hemî boçûnê te hemî di endamê te encûmenî ne. Her hindek ev boçûna we tu tu behs kê ku ev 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 ye hê ku ev ev lijne vê dibêtin bêne kara kirin vê sehkenê dîvçûn bo bête kirin. Xalid yanî heta Xala lawaziyê kîrê em wê bi xwe Xala dikin. Evrû ke me behs kirî ku Evrû ket lijneka yanî kombûneka taybet a serokê fraksiyona li gel ser serokatiya encûmenî em lijne xwarê ev babete boye ku viya bitin me Hindek pîver hebin bo ku helsengandina lijnê dixwe em bêjin heke dîvan pîvera ew lijna. diristayê karê xwe kirî berdewam bikin ew lijna karê xwe nekirî heke sekenê egerê vê vê çi ye heke heke felen serokê lijnê ye serok bête gotin heke endamê ne goran kandî endam bête kirin diyar e bîdayetê em vê em vê vê îtirafê jî bikin ka bil bîdayeta wextê hat name wekû encûmen hemî em ê çûne encûmenî berî nûke ne ku meten em me karê encûmenî kiriye em ê çûn ji nîga ji sifirê me dest pê kirî îhtimala gele berêza hez kir gele jina dabit filan lijnê dabit wextê çûyat nav karî de sehkerê îhtimala dîf hezê dibînîne Dîf şiyanê dibînîne. Dîf şiyanê dibînîne îhtimala vêga vê hindeka heza heyî ji lijnekê pişte lijneka dî îhtimala hezeka heyî meten berî nûke serokê lijnê ve vêga vê hez naket serokatiya lijnê biketin û heta dûmahiye ev hemî babete yê heyîn lewma jî Ev babet hate behskirin bes heta nû kes nebûye biryar. Hekû me got danistan tê de kirin ew boçûn jî heye ji tê xwe bimînin ew boçûn jî heye ku bêne gorîn. Her çawa bitin ev danistan tê de kirin ku bi qenaeta hemî endama ku lijnê yê encûmenê parêzgehê muhtacî pitir kara kirinê ne ku felen hinde lijne pê derecê di kara nînin vêca çi komkirina wan serek careka dî an wekû wekû yanî wekû nûke bimînin bes felen muhtacî kara kirinê. Her çawa bitin ev ev kare hêviya me ew e ku Daxwaza me jî rastî yanî het komuna Evrikej de ev bûye heke xwe lijna me ne wisa jî êk pîver bêne danan da da em diristayî bişên van lijna teqîmê bikin du azadiyê bideyne her endamekî heke rexbet nebitin di lijna xwe da bînin tin gorakarî bitekirin pişte lijneka dî sê piştî ev pîverî tene danan her lijneka diristayî bi karê xwe nera bitin serokê bête guhorîn da em şên pitir vî encûmenî kara te li pitir xizmeta hewlatiya bikin. Her kesê cenabê te Etniyasî tişt nêzîk ve usa te etniyasî ku kesekê rastgoy heta ser hestî. Heke cenabê te bo min wekû kesek, wekû endamê civata parêzgehê, wekû serokê lîstayê girtûyê civata parêzgeha Dihûkê de we behsê hindî biketin. Dê çawa van salên borî yan van rojên borî yên hindeş emrê vê em bijîn civatê çawa cenabê te dihelsengînît? Dîv hez û arezûa xelkî ne, sereray qeyranê jî yan jî lawazî heye, em ne ewîn, ewên ku xelkî xewn bi me ve dîtî. Pisyareka gelek geleka mezin e, bi rasta te bideme ku ez jî yanî bersiveka li dîvê mezin hatiye de bersivê bidem. Berê hemî tişta wextê tu helsengandinekê bo her karekî dike berê hingê bi tu sehkeyê ka te ew yanî erdiyet hazir kire bo wî karî piştî hingê de tu şêy Lomê lê bikey û gazindê lê key. Heke ez hekeme encûmenê parêzgehê wekû wekû endam cihê yanî rastî cihê daxî ku helbijirtina yanî şim bijim lista vekirî bû egerê hindê ku gelek şime çûne çûne encûmenê ihtimale li astê encûmenî nebin ku ev yek jî îşkala te ye. Îşkaleka dî babetê taybetmendî ye ku îşkala îşkala te mevrûke tu tu meselen Tu wê te lijneka hê lijna tenduristî ku viya bitin dîvçûna meselen doktora biketin. Ekî nojdarekî pispor. Me nojdarek nîne wextê tu bêjî behsê karê serekî yê encûmenê ev e babetê projeya ku me êk endizyarî heye heta tu mahiyê ev ev egerek egereke xaleka dî em vê ji bîr nekin ku yani rast e te te amaje bi hindek kir babetê qeyranê bes heke behsê qeyranê am behsekê behsê endamet encûmenê jî Tu wextê karekî dev êkî vêt mustelzematê tu wî karî jî bo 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 dabîn key. Ev rûkel encûmenê parêzgeha Duhokê xelkekî hey trombêl nîne. Wextê trombêl nebitin yanî vê teksê bigirit bête dewamê teksê bigirit biçite ber derê rêveberiyekê ku dîv çûna karê wî biketin ewî rêveberî seyareka axil modêleka şimijin ya ya li ber dergehê dewama wî. Ew rêveber di çawa rêzil êkî giritin ku bi teksiyê bêtin wê dî biketin. Ji bilî ku teb'en her wek wez'ê wan ê yê şimijin heta dairê û heta dûmayê. Eve hemî Eger in ku ji bîr nekin ku yanî îhtimala hê mustelzematê endamet encûmenî heta cihê endamet encûmenî ku ev rûke encûmenê meselen Silêmaniyê bikêne nimûne her endamekê encûmenê yê jora xwe ya taybeta hey ev rûke heke nef yanî hawlateyek bêtin li gel endamekê encûmenî karek hebitin cihek nîne bi tenê bi daxwarê divê li dîwanê bi daxwarê hemî pêk ve qaê kes neşit yanî bi tenê bibînitin ev hemî arîşe ne ku em ji bîr nekin ku evan jî endamet encûmenî jî hindek Şên bijim berreten bes hende ra ku em vê îtirafê bikin heke em helsengandireka dirist bû karê xwe bikin ne em jê dirazîne ne hewlatî jê dirazîne ev e yek. Ya duwê heke tu behs bijî ku em bijin endamê encûmenî an bijin encûmenî umûmen çi nekiriye îhtimal ew jî bê însafî bitin. Gel van hemî kêm hatiya encûmenê parêzgehê şiya e. İhtimal heye heta hedekî dewrê yê rîqabê bibînetin, dîvçûna gelek gelek şin bêjin melefa biketin, guherîna mudîra biketin, daxwazkirina mudîra biketin. Ev rûke hemî rêveber hesabekê bo encûmenê dikin wextê têne daxwazkirin çikî zanin çendî belgela dê ser girin hesabekê bo tête kirin. Ev rûke her çi nebitin encûmenê parêzgehê bûye ew cih ku ev rûke hawlatî wextê gazindek hebit wextê çi er nebitin hindî destê xwe dirêj ketin kes destê wî negirtin encûmen têtin eqel şî guhdariya gazinda wî diketin vî dîv şiyana û dîv rên maya gelek ca çareseriya arîşa wî jî diketin. Ev jî hatiye kirin. Te amaje babetê yê biryara kir ku ihtimala taybet jî bêne bête behs kirin bes yeqînen ew biryarê hatin da biryaret gelek mezin bin ihtimala cêbecêkirina li axaftin ser hebit paşî behs keyin bes ser hindê ra yani ihtimal hey yani tiştekî gelek gelek mezin bû bo hawlatî hate kirin. Qesdan pê encûmenê parêzgehê nûke vê xetwata tihavêt berew başiyê ewlen ezmûneka yanî bû ihtimala em jî yani felen şehrezad nebûn tê de gel hindê de ew arîşê min behs kirîn çi eda me çi wekû taybetmendiya me çi wekû ew arîşê me wekû endamet encûmenê jî hemî rêgirin beramberî me gel ku hemiya giringtir def min ku rêgirêj hemiya masir beramberî encûmenê parêzgeha Herêma Kurdistanê ew yasaya encûmenê parêzgehê ye ku rastî encam yanî yasayê xwe jî qeydeka dane ser te ku ev rûke bû nimûne te divêt rêveberekî belgê te dinyayeka belge li ser hey gendelî û kemtir xemî îlâ axirî her yanî sexfiş hemiya masir ew e tu pêşniyarekê bideye parêzgarî bêjî ez bêjim ev rêbere hegê hîn bedil kem baş e çunkî ev pil têbîne ser hey bes parêzgar şêt bedil neketin. Îden ev rêbere dê çi dê çawa şêtin te yani hesabekê bo te ketin wextê tu mucered pêşniyarê bikey. Ev rûke meselen mîzaniya ya muhafazê ku nekevê kavel hikûmet meselen parêzgehê yê hikûmeta merkezî hemî parê wan tête wêrê vê du mehiyê jî berî çend heyva heşt wezareta hemî desthilatê xwe dane encûmenê parêzgeha hemî dişkine destê muhafizî de û muhafiz jî bê encûmen neşê ti karekî biketin iş mîzaniye bigire û heta proja bigire û heta guherîna proja bigire û heta danana proja û heta du mahiyê ev hemî wextê destê encûmenî bitin hesab û encamê tête kirin wextê te ev hemî jî encûmen destê encûmenê derê. Dihokê çawa ye? Çi destê hewe de ye? Biryar wextê tête dan ji kê ve tête dan? Wextê parêzger biryarê detin hewe wek ku encûmen çi girêdane bi wê biryarê ve heye? Kî dê cêbecê ket wê biryarê û heman dem da berûva jî. Heker hewe biryarek da û rêveberek îna û lêpêçîne we digel kir, ma heker parêzgar îmza neket lêpêçîne hewe dê heta kîrê çi? Yani em nabêjin ku ev e nayête kirin çunkî me meselen biryara li ser ladana rêveberî kir û yani parêzgarî jî her biryara ser de çunkî yani hesabek bo dengê wê xelkê tête kirin ku 28 endama xelkiyê hilbijartîn. Nabêjim me te ku nayête kirin tête kirin bes ez dibêjim me te ku ev yasayê ev rêke nedaye ku tu mulzem key pê. Îhtimal e ku me gotî ew ê qenaet hebitin ev rêveberê baş e berdewamî bide te karê xwe. Ji ber hindê ez bêjim em vê ev wexte van hemiya daniye ber sengê xweş nîka bêm her sengandineke bo encûmenê bikin. Bes ser hindê re wekû endameke encûmenê heke tu bêje min tu yê razî ji eda xwe wekû take ez tu yê razî ji eda encûmenî ne em ne razî ne hewlatî jî ne razî ne û em yanî daxwaza lêbûnê dikin heke diristahî me em neşan xizmeta wan jî bikin bes asteng hebûne hêviya me ew ku em şên ev fetra me em şên pitir xizmeta wan bikin. Cenabê te dibêjîtin Evê ku em vê gavê hatîn tecrîbeyeka nîne. Evê tecrîbê jî sê salet xwe ve hat timam kirin salek tê mînîtin. Piştî hingî jî em hemî dizanîn dê hindek hilbijartinên dî hêne kirin û hindek serûçavên dî dê çine va ciha û hindek navên dî dê li va ciha hêne danan û heta dawiyê. Baş e ev xelke çi biket heker her tecrîbêt nîbên û sê çar sal biçin çi bû me nehête kirin? Xelk hîviya çi bît? Me ne akademiyek heye ku em bêjîn dê bi navê hindek kadira derêxît ku ev e tinê bin bo encûmenê mihafazeyê. Me ne kolîjeyek heye, me ne cihekî taybetmend heye û heta dîmayê. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn lê piştî vê navbirê û em vegirêne ve. Gel me bin bîneran piştî navbirê em ê digel weyne. Festîvala Havînê ya Mazîmol mezintirîn festîvala havînê li Duhokê li berwarê 21 ê hejdê hête sazkirin û heta dumahîka Cejna Qurbanê dê ya berdewam bît. Pêşkeşkirina şoyên cîhanî û ahengên mezin. Çendîn hunermendên mezin beşdar in di nav vê festîvalê de. Kernevalên Agirî û Sîrkê dihêne encamdan. Bo her kirîneka 25,000 dînarî carekê navê te diçîte tîrûpişkê de. Tîrûpişk li roja dumahiya festîvalê dihête encamdan. Mazîmol guherînd berdewam in. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobaylkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobaylekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyariya pişik kêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe nekin. Mazî. Destpêka guherîna bajêrê min bû. Mazî. Cihê guherînê ye. Mazî. Aramî ye. Mazî. Nîbûn e. Mazî. Simbila bajêrê min e. Mazî. Cihê bêhnvedana min e. Mazî. Xwekî ye. Mazî. Şaristanî ye. Mazî. Mazî. Cihê bîreweriyan e. Mazî. Xweşî ye. Mazî. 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 Guherîn berdewam in. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Konî bi xêr hatina we dike. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, dîkil, hilyon û kakilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî. Û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh, cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê. Mobayl, 0750 354 44 44. 0750 420 18 88 Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamî. Belê mamosta. Yani ez bêjim umumen her miletekî rast ihtimala gele ca me em em nukta hikmeta sala behs keyin ku em wîne nizkî 26 sal her savayne bes rastî jî vê dem îtirafê bikin ku ma nahiya demokrasiyetê de hişta em savayne ku em fêm fe'len şên hişyarbûnekê bo xelkê xwe çêkeyin li ser binemayê xizmeta xwe dengdanê xwe dengdanê biketin li ser binemayê ideolojiya xwe heke em şiyan Komalgehekê ava keyin. Wextê ez çûm dengê xwe bidam sehkemê filan kes dê xizmeta min ketin bila ne ji hizba min bitin û filan kes xizmeta min naket bila ji hizba min bijî bide ez dengê xwe nademe çimkî madem xizmeta min naketin mena wê em gehiştine wê astê heta neke em gehiştine wê astê. Êden gileyekî em li xelkê xwe jî bikin ku wextê ev rûke xelkek hebe tu bizanî dê şêt xizmeta te biketin bes çimkî ji hizba te niye tu dengî nedeyê ev e xalek. Xala duwê hêviya me ew e ku bo perlemanê Iraqê û yê Kurdistanê û encûmenê di parêzgeha jî Careke dî bizivine lîsta girtî. Lîsta girtî wextê hizbek lîstekê çi diketin adeten hemî gava hêztirîn bijin yenî şin bijin kadiriyet xwe dikete dikete bidayeta lîstê de wextê derdikevin ew derdikevin. Li gel hindê jî de wextê list list jî tête çêkirin ew hizb jî hesaba hindê diketin vêt endazyarek tê de bit vêt doktorek tê de bit vêt yasanazek tê de bit vat heta du muhê tê de bitin. Ev dibite xaleka hêzê bo bo vê. Xala dî ji bîr neke wexta em bêjin me ezmûneka hîn dê dîf me da ên ne dî dê sifrê dest pê kin me ji sifrê dest pê kir çimkî berî me encûmenek nebû yê kara û yasayek hew kar bikirî. Em bêjin me hin tişteke binemayekê çim bêjin yê avakirî heta hedekî ihtimale ew bên eqel jî dê fayde ji ezmûna me kin heken de kêmatî jî hebin dê fayde jê kin dê şên timam kin. Lewma hêviya me ew e ku bêjin xolê dibêt pitir bişên xizmetê bikin fayde ji me bikin ev hemî xeletiyê çi li wekû ehzabê siyasî çi wekû endam çi wekû heta karê encûmenî kefiyet kefte tê de bi diristahî neşane dewrê xwe bibînin hêviya me ew e ku ew wan xeletê fayde jê bikin û xolê dibêt em pitir fayde ji ezmûnê bikin. Mamosta, berî çend roja me di nava ragihandinê de dît ku Encûmenê Parêzgehê Mijîlî hindek rûniştina ku ser wa zêde gaviya bîtin, taybet ew behsê wa kirin ku ê dewrûberên Sikrê Dihûkê paşî em dê heyne xwarê heta teyîn em bijîn li Gijebera û li Maltayê jî derkevîn. Heger cenabê te bi me behsê wa zêde gaviya biket, ew çi cûrên zêde gaviya ne? Ku welê bêt Encûmenê Parêzgehê li ser rûniştina encam bidet. Diyar e piştî çendîn hawlatî ev gazinde taben berdewam dihatin ser mewzûê zêdegaviya. Bes ez hez dikim berî biçime di babetê zêdegaviya ez xaleka giring bêjim ku zêdegavî diyardeka cîhanî ye li hemî cîhanê ya heyî. Bes taybetmendiya Kurdistanê û taybetmendiya taybetmendiya Dihokê jî ev heye ku çend xaleta diyar bikin. Êk jimara zêdegaviya ku rastî êkcar êkcar ya mezin e. Du, ew kesê bi zêdegaviya radibin çimkî li gelek ciha zêdegavî ew kes pê radibin ew ê ku bê deselat, ew ê bê diramet, ew ê neşên bi xwe xurfekê ava kin, çin ava kin da pê bijîn. Ev e dev me pitir cara ew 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 ê zengîn heta dîv pê zanînê me di vî babetî de ku heta ev xanê têne çêkirin bo bi navê feqîrî jî her zengîneke li pişt çit ava diket para dide tê dê tê ve bi salek yan du sala belaş berze erdî pê eciz ketin. Îden mana wê ew ê pê re bitin ne feqîr e zengîn pê re bitin û ev e jî ciyawaziya tecawizat me ne. Xala dî ev e ku ev e ji 2000 û yanî bêjin ji 92 wer heta nû ke berdewam ev diyardeya zêde bitin bes me çareseriyê yê yê şim bijin ruhul şala bîne derê nîne hemî gava yanî bijin yanî nizanim bijin yanî perde poşkirine an ihtimala hema yanî roj borandine ya ya ji hemiya giringtir ev ev ew e ku ev rû kes sizaz bû wî kesî nîne ew ê ku ev rû ke vê zêdegavê diketin çi bû bê dekirin ev e taybetmendiyê zêdegaviyê me ne lewma eke em bêjin jî meselen egerê vê ku diyar e wekû hawlatiya gelek daxwazî jî hebûn ji encûmenê parêzgehê encûmenê parêzgehê berî çend heyveka lijnek pêk îna û bi taybet jî ev lijne bo dîvçûna du du cîha bû rastî li Duhokê Sikrê Duhokê û Tavereşê ku ev minteqa jî nêzîkî serê çiyayê Êtîtê ye. Ev her du cih hatine girtin. Boçî ev jî hatine girtin ne ku çinkî li erdê dî nîne. Beş ber du eger e. Egerê yekê ev ye ku me neviya ku daîrê gele berfireh kin eqel çi wekû nimûdejekî jê bigirîn ka dibizan di çawa çareseriyê gel bikeyn. Du hekû min gote te ev cihe pitir ji ew ê ku zengîn tê de. Ne min behse meselen gije bereya ku feqîrekê çû xwe xaniyekê xurfeka çêkirî û hinda nûrîne ser eyalê xwe bibîne. Ve ne ev e ne ev e. Ji ber van hegera ji van hate destpêkirin. Lijnê diyar e yani ev du kom bûn me sê kom bûn heta neke hatine kirin ser vî babetî ku ya yekê ku destpêkirine bû ya duwê jî wekû herzengandineka ya bîdayetî bû vê du mehê jî komberek hate kirin ku raporta xwe hate pêşkêşkirin bes rastî jî li dîv hersengandina me jî bo karê wê lijnê jî bi diristayî yanî kareke wisa nehate kirin ku mefrûda xilalê yanî sê heyv û 26 roja destê wan de bû ku kar bikin bi diristahî Datayê wazih nebûn, karê dirist nebû, îşkalat hebûn lijnê de. Her çawa bitin ev kare dê berdewam bitin. Bes me bazina vî karî berfirhetilê kir encûmenî. Biryar hate dan kombûna wextê berî raport bête xwendin ku her endamekê encûmenî li sinorê qeza xwe evî babetî dîraset biketin bi sehketê kadê ev ev gaz zêdegaviyê kî ne, çend in, çawa dêne çareserkirin. Lewma jî meselen heke ez behsê xwe bikim wekû endamekê encûmenî Îhtimale heta heft heşt daîrêt fermî ez ê çûm çi tapoyê bigire, ji nexşedananê bigire, ji dadgehê bigire, ji belediyê heta du mehê ez ê çûm bes ku da dîvçûna vê babetê bikim û her wisa hindî ew yasayê girêdayî vê û ew rênimayê girêdayî vê babetî ve ka çi hatine derê xistin heta nûke me hemê kom kirîn da em bên nûke vê gavê me komeka pêşniyarê jê amade kirî ku pêşniyara bideyn çawa ev ê çareser kin çike ku me gotî waqiheke yê hey tu nûke vê gavê Bi şeferê bi deye van hemî zêde gaviye tu hemî rakey mumkin nîne û mentiq nîne. Viya bitin tu du karê giring bikey. Êk, dê çawa çareseriya gel van bikey? Bi şiklekê wisa, bikey et qalibekî yasayî da êk. Tu fayde jî bike ku hikmet jî wardek bo himiyet ditin. Ya duwê ev e ku tu çawa dê rêgir bî ku ev diyarde zêdetir lê neyêtin. Careke tu bêjim zêdetir neyêtin vê şiklê gelek gelek zêde û serîheke bêjim te tu deqa dê dê qed'eke yeqînen mumkin îne û em zanîn dinyayê hemî ev hey. Bes eqel jî bi vê zêde govin. Lewa ev rûke encûmen kujin mijîlî vê ye. Diyar e ev cihê hatine destnîşankirin jî me gelek ji ev hafneya gotî jî. Êk Xalid min meselen li ser têbînî kirî di raporta lijna vê lijnê de kabrayekî bi xwe daxwazeke kirî bi xwe xaniyeke bijnê tabi rêfî ev ku di fiyasayê de heke te bistaneke bidî te bi xwe bitin bija ya dane heke çend donem bitin meselen tu yê çend çêkey ev di fiyasayê te mafê hey çêkey min seh kirê bes melefê wî 14 daîrayê îna û birî ji birî çar wereqê dî wekû xerîteyê pê ve heta biçêt be vê hesel ketin. Min digotê baş e ev e ev e kabrayeke çû yasayê dîf yasayê bi rê ve biçitin. Baş e heke bûxaniyekê tu li dîf yasayê bi rê ve biçî ev e hemî bimînitin heta tu biçî du xurfa çêkey ku li dîf yasayê rêkê bidete te. Baş e pa ev ê ev vile çêkirî çawa çêkirî yanî meqûl e kesê nedîtiye ew ê rêveberiyê ew ê wê zîraê wê meselen polîsê yê daristanê heta tu mahiyê ku ev e karê wan e rastî yanî diyar e. Lewma ev bêjim Pitir ji van zêde gaviya ew xelkê karbedest e û xel yanî şin bijin xudan deselat e bija çi hizbî bin çi îdarî bin çi zengîn bin hemiyê tê de heyîn neşê bijî filan ê tê de heyîn ev hemiyê tê de heyîn bes yeqînen ev heya heyî li wê rê de ji de yani işkala reîsî ev e ku em bijîn ew ê rêkê li vî digirêtin ku diyar e meselen em bijîn çi şarewanî bin çi polîs bin ewana bi diristahî neşiyan rola xwe bibîn ihtimale hindeca ew jî heku min got em Li Kurdistanê jî hende gelek gelek raşkawane jî bêjin ihtimal hende ca ewan jî neşiyane hende xelkê ku rêkê lê bigirin. Ber hindê ya ji hemiya giringtir ku ev rike tu wê raportê de hate behs kirin ku nêzîkî ededekê mezin mesela 200 û tişteka meselen melef an qeziyê çûyne dadgehê. Bes wextê tu dîv çûna van melefa bikê kî ye çûye dadgehê? Benaye ew palayê şol diketin, lebax e, xudanê terekterê ye, xudanê qelabê ye. Yani ew xudanê projeyê bi xwe neçûye, neçûye dadgehê. Kes nanyasî. Kes nizan dikiye. Ji ber hindê eve em bêjin eve vê tu li vî bigeriyê û eve bête sizatan. Heta tu bi sehkê yasa jimare 5 ya 2002 derketî raza yani ya, ya aşkira dibêjte te her xaniyekê berî 2000 hevita ava kirin. Heke vê gavê Zimnê bijin dîzayna ya ya esasî ya parêzgeha Duhokê ewa mister plana hatiye danan ne ne keftet xedemata da çi cade bitin çi qutabxane bitin her tiştekî hebitin ev dê ta tapokirin bo dîfindek rênmoya naşîne tefasîlê tê bes ew ê jî ew ê pişt hîngê bête kirin du tişt gel tête kirin an kêmtir ne şeş heyva dê te hebis kirin an milyon û nîva dê te xirame kirin. Di were sehkê çend hatine hebis kirin sera hindê wekû xudanê di van proja Çend hate heram kin tu dibînî heke hebe jî gelek gelek ji malaka kêm hekû me gotî evê dîtin de siza dan. Lewma wextê tu tu sizayî nedanî beramberî vê an neyêne siza dan taban dê berdewamî te de hebit. Lewma ev vê waqî baxvên ku ev rûke fitir ji wan ev e ku me gotî eve ne xudan desthelatin mihtacî hindê ye ku me gotî min bi xwe şexsî rastî ev pêşniyare ji wextî jî da kirî û nûke jî bi rêka yanî kamîra yanî qenatê hev ez ê behs kem. Ez bêjim nûke vê gavê ev xaniyet bûyne waqe'ek. Hinde dever ji wana jî ne tu wekû xa yani meselen bajêr çi te wêrit bite bajêr, ne tu dişê zîraetê lê bikey vê vê haletê de. Def min tebîî ye madem bûye waqe'ek tu van xaniyan nûke vê gavê bi navê van tomar key, parekê baş jî jê wergirî ku hikûmet jî îstîfade jê biketin, gel hinda jî bite resmiyet bi wana, bes piştî hingê rêkê rêkê bidanî ka çawa piştî hingê zêdetir lê neyê. Ev ihtimal em bijîn mantıqitir bit ku tu gavê tu dibîşî wala bilekî yekî yekî sih defterê didan wala di şeferê de yê rakê yani mantık nîne yani. Lewma ez bijim bo her bo her dêkê me mesela pêşniyarê teyn bo bo ev 120 çawa bêne çareser kirin bo gunda çawa bêne çareser kirin bo ev çiya û ev cara çawa her yekê me pêşniyarê xwe teyn raporteka amade min kirî wekû endamekî encûmenî heta nêzîkî 20 tiştek pêşniyara min dayne serokatê encûmenî ku em dê çawa vê tên Van hemî mesela arîşa ya bijîn zêde gavî ya çareseriyekê bo bibîn. Zor baş. Mamosta, xelkê gundî neşêt ava ket du xurfa heger gelekê pêdivî jî bît yanî neçariya xwe bît xelkê gundî ye ev erdeyê wî ye ji bab û bapîr û hindî tu nava jî bêjî ev erdeyê wî ye. Kabrayekê dî li serê girê henê yê ava kirî û mezintirîn xanî yê ava kirî û mezintirîn vîllayê ava kirî. Polîs e ka her kesekê hey evê vî karî ve yê amade wî kesî wê gavê bigirît. Wî benayî wê gavê bigirît. Bes ewê henê kes amadeyî nebigrît. Ez dê nimûneyekî bo te înim dibêjin. Meseleka kurdî ye dibêjeyît. Wextekî hukmek hebû. Kabrayekî xeletiyek kiribû. Dawî kabray li sêdarê den. Ew mirove îna bire be darê sêdarê û li sêdarê de pêtwî gehiştine erdî, nemir. Gotî herin êkî bînin yê ku bejna wî hind bilind nebît, da em li sêdarê deyn çing ku evî xeletiya kirî, bes pêtwî gehiştine erdî yekê dî bînin hukmek bû dibêjin hukmê filan kesî navekê didanine ser. Li Kurdistanê kîj hukm e? Wextê li ser êgirê henê êk ava ketin û bilind xwe hewayê dinyayê mirova jî neçîtê bûyî dirist bît. Yekê xwedanê milkî serê eyalê xwe bidete bin, jina bo eyalekê xwe îne û heta dawiyê bo wî çênebît. Yanî eve kîjan bin kîş yasa ye, eve bin kîş bin kîş em bêjîn peyrew û programa eve tête kirin. Ciwan e. Yani em em jî em jî vê dibêjin ku eve wekû waqe teban careka dî dibêjim me Rênmayet yasayiyet hên tu dişê van hemî arîşa hel key. Ev eva nûke tu tu behs key babetê erdê wî ye û cihê wî ye û xaniyê wî ye yasaya rêka dayê. Eslan gundê wî ye gundê wî ye bizabet yasaya rêka dayê ku dî findek merca tu tu xanî çêkey. Bes heku careka dibêjim tu wextê deselat têten tu tu mihtacî ihtimala şeş heyva heta tu wê dest xwe ve têxî ihtimala te bes ne pare hebin tu xîlalê uzbuekê tu bişî ya dî bimeşînî. Tu di ihtimala tu di tu xudanê xanî jî tu xudanê erdî jî te maf jî heye yasayê tu di şêreka dî girî çikî dê te wasîne bi vî babetî ve. Lewma ez dibêjim ev waqeeke em vê çareser keyne. Van hemî van hemî çareser keyn. Ev ê gundê wî bitin. Rêkê bideye. Xala dij bîr nekeyn. Gelek tê te behs kirin ku mesela ev xelke xudan desalata yê şoxanê kifir erdê çêkirî. Ew xanê li kîrê çêkiriye li sinorê gundekî çêkirî. Çawa bi dest xwe ve yê xistiye. Em vê pirsyarê jî bikin. Ev pirs ev jî arîşeka diye nûke vê gavê ez ne xelkê meselen filan filan gundî me. Çawa min çêkirî ez ê çû min erdê kirî. Kê ew erd daye me here sehkê li wî gundî çend neferek in ew ewana firotî û xwe kiriye wekî li gundê hemî ew îstîfade dikin xelk yedî îstîfade nekin. Yani mustaqbel eve dê bîte mişkîle. Mişkîleka gelek geleka mezin. Lewma ez bêjim ev hemî muhtacî çareserî ne çareseriyê bijin yê cedrî bêne kirin bineretî tu bikey û bo her yekê jî. Û careke dî dibêjim bo her yekê yasayeke heye tu çareser kê ne ku nîne. Heke vê gavê tu bêjî min gije bera çawa dê hel bitin, masîkê dê çawa hel bitin, wê manteqê dê çawa hel bitin, her yekê li dîv yasayê te rê rênmayê xwe teyne heke bes dîv biçîn dê hel kê. Hinde ca îşxaleke dî jî bo me çêdibitin. Te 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 meselen yasayeke derê xistî, perlemaniya derketî, dê sehkeyê li erdekî dê te cêbecêkirin ji ber her egerekî dê hîn bînî piştî hingî hate rastand wela nayê te cêbecêkirin bo hate rastand bo bo nimûne. Yani yasa ya jimare 25 sala 2012 derketî bêşe te her gundekê keftet sinûrê yê belediyê de yê şarewaniyê de bo vja çi qeza bi nahiyê bi kayim cem çi de tê de li dî fiyasayekî yê dane meten heke heta 800 metra vja 300 tu dê bi remzî deyê piştîngê ev heta 800 tu dê bi se'ra ya ya wî wextî deyê zêdetir bitin tu dê bo hikmetê zivrînî Ê baş e nûke tu vê gavê sehkê me, me nûke vê gavê li van gundê dorme dorê dihokê ev e Êtîtê, ev e Bêsirê, ev e Şaxkê, ev e Şindoxayê, ev e Geverkê, ev e Masîkê, ev e Qesare hemî nûke çine hudûdê belediyê de. Bes tu vê yasayê li ser ew dikey ku vê gavê jimareka mezin ev ê nûke vê gavê dibêjin xaniyê me zêde gavî ne û em bijîn me nayêne tapokirin ji wan e. Tu hema vê ew dîkey dî mişkîle her bitin. Ew çû. Me meselen nûke vê gavê haliyê li dihokê 7704 kesê heyîn Wereqa 120 de hey. Baş ev 7000 xalo 2015 hemiyê 2074 hatine çêkirin ji 7000 Baş ev nûke te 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 biryara day. Te bêje te ev ev ji wan digirtin. Çi işkaliyên tu bû çi bû tapo nakey. Herê gîro dibitin. Xelkê ez raxot ketin, ihtimala vêca tefkîra hindê biketin. Wextê ez bînim rexm ve pişt min û tanişta min yê zêde gaviyet ketin ihtimala min jî zêde biketin ev çim tefkîra yeka dijî bikem çikî Çi yanî mewzuê min safî nebûye. Ez ê hez kim ku ez jî vê bikim. Ev jî tu şê vê hel key. Eva berê nûke me behs kirî babetê yê gunda. Te yasayeka taybet a heyp mewzuê gunda ve tu dişê nav nav bîstanê xwe heke hinde mesahe bitin heke 120 an 200 heta 250 tu dişê xanekî tê çekî. Dîfî yasayê tu dê rêkê de vana bê van arîşa bi zehmetê xî dê vê hel key. Ev babetê me gotî mewzuê vila wana vî sixetê be amaje bi berê nûke pê kirî. Heke bête bête çêkirin berî çend rojeka kabira gel me axaftî gotî min xanî xwe 22 defterê tê day. Em gotî baş e sê deftera ji dijî de hikmetê madem tu şey 22 deftera min xanî day. Belê bes bu cihekî geşt diyarî yani Bizabita ihtimala rojê rojekê de çêvêrê ek te gotî baş e hikmet jî îstîfade jî ket û nisbet wî cihî ez behsê wî cihî dikim ew ê ku ne ne bite bajêr ne bû zîraê bikir têtin ne zimlê min ser planê ye ne îşkaleka yani yasayî çêdiketin êdî. Xezda min pê tu vê pîç pîçe tişta ji ber berez xwe bîne derî kêm key. Me yani 12000 parêzgeha Duhokê hebûne. Vêga vê bûne 7000 vêga vê jî yani xilalê ev sala me kuma got 2074 yê hatine çêkirin nêzîkî yani 2000 û tişteka jî vêga vê yê dibêjin dibêjin li wextê ragihandinê ku heke çi îşkal ser min bêne yani qesdam giring ew e ku ew ew cihê yasa rêke bide te tu çareseriyê bo bînî çareseriyê bo bibîne da tu bişê piştî hingê evê dîşnîka rêkê lê bigirî bes hebûna geleka rastî bite egerê hindê ku ihtimala heta bite handanek bo xelkê wextê ev xelkê hemî 7000 zêdegavî hebin hemû da eş zêdegaviyê bike te kêm kir ihtimala tu de rêkê lê girî ku zêdegaviyê kêmtir lê bikî. Mamosta hewe et proje de heye ku rîniştineka ciddî hebît bo hemî zêdegaviyên xanî ewên mirov dibin li seranserî parêzgeha Duhokê bi qeza û nahî û senterê bajêrî ve pareyek li xelkî bête wergirtin dîv hindek lijnayan ev cihe dibîte cade ew kese bête razîkirin parçeyeka erdiyê yekeyeka akincî bûnê her tiştek bît zêdegavî nemînît sîmayê bajêrî ciwan bibîtin perojên ciwan madem ev cihe yê hikûmetê ye bi rezamendî ne xedre li wî jî bît ne xedre li wî jî bît tiştekî qanûnî waqî bît heman dem da hikûmet jî li vêrê pareyek bikevî destê hikûmeta xwe cî wextê ku te çend hezar zêde gavî hebin tu em bêjîn bêjî were dê bû te tapo kem pareyekî dê beramber wergî pareyekî ku her du la pêt razî bin lijnêt em bêjîn muxtas pêt razî bin Proje de heye ku di vê sala mayî tiştekî wisa bête kirin. Min amaje pendê Wekû kir. mizgîniyek bît bila Min defter. min amaje pendê kirin û kevê gavê ji bilî ew lijna ku taybet e bi vî van her her du ciha ve wekû nimûne me jê girtîn. Hemî endamet encumenê herêk li sinûrê qeza xwe tiştekî hazir ket û pitir endamet encumenê ji heseb pêzanînê min amadeyeka bû kirî. Kombûneka taybet li ser vî babetî tê kirin. Ew pêşniyarê hemî wan lijna çêt qeza bin çêt wê lijna taybetmend bi wan her du ciha ve bêne komkirin. Ew ev pêşniyare bêne bilind kirin bo parêzgehê ku kar ser bête kirin ku mamoje pê kirî ku herêkî li piyasayê bête hel kirin. Vê haletê de ev dij vê arîşê hemiyê careka te dibêjim arîşa me ew e ku me hindekê tên tu dî piyasayê heta ewa te te amaje pê kirî. Ew jî yasaya hel kirin. Kevê gavê mesela bijîn gund e çût hudûdê yê bajêrvaniyê de xilas bi dishekê cihê dîf dîf mesela bijîn dîzayna ya ya bajarî dê dê bite medrese. Hikûmet wê haletê de dê an nefsê sinorê yê gundî dê qit'eka hindî wê de tê ê ku ew dî bitin heger hudûdê gundî nebitin dê li cihekî de tê ku yani hewşê wê ku nêzîkî wê bitin wekû wekû qîmet yani xezza min yasayê hemî babeteyê çarestîn bes muşkîle ew e em em yasayê cêbecê nakin heger dîf yasayê çûbayne ez şê mijme de ihtimala heftê heştê sed ji van van arîşêt zêdegaviya hatibane çareserî. Zor baş. Em dihîne ser babetê dî yê ku min viyay ez behs ser kim. Babetê dî ew bû ku berî ez bawerê me meha sê bû ew biryare hatine dan ku kirêya xaniya yekeyên akincî bûnê ku em bêjinê şiqe, dukan, her cihekê wisa ku tiştekî lê difiroşît heta kirêya torombêla hemî em bêjîn ya klînîkê nojdarî ya dermana hemî bêne rêkxistin jêr hindek Yasa ve jêr hindek kesê çavdêriya hindek kesên bispor ve. Ev babete gihişte kîrê mamosta û heman dem de civata parêzgeha Dihokê çend heq ser xelkî heye xwedanê projeyî bêjî tê tu dê vê şiqê deyeb hinde hezar dînara. Yanî ez hez dikim ev amaje bi xaleka girîng bikim ku xelkê negihetin encûmenê parêzgehê cîhetekê cêbecêkirinê ye. Yanî ew dê çetin bişte xelkê kiriya xaniya xwe kêm ke wan zêde ke wan heke tu tu xwe ew neke dê dê ez siza dan. Karê encûmenî ev nîne ka ev karê cêbecêkirina biryara encûmenî yanî parêzgeh û kargeriya parêzgehê û hemî dam û dezgehê ta yanî girêdayî parêzgehê bo ku desthilata cêbecêkar. Şolê encûmenî bijim teşxîsa ya ya êşê biketin ka çi heye çareseriyekê bibînitin biryara derbê xetin bişte kargeriya parêzgehê kerem kin ev biryara em bijîn em hezkên bête dan. Yanî bête cêbecêkirin. Ev biryare piştî çendîn danûstandina li encûmenê parêzgehê ku herêkê bi dîf lijna xwe ya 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 taybetmend gelek kar ser hate kirin. Heke em vê jî însaf bêjîn, em bêjîn ew hemî biryar nehatine cêbecêkirin ew jî bêînsafî ye. Çimkî rastiyeke tu sehkeyê. Heke tu babetê klînîkê dixtor bike. Pitir ji wan hatine cêbecêkirin. Derman îşxalek me ser hebû çinkî arîşa kompanya Bes vê gavê ji mamosta dermaneke bêrê cihekê bêre ev cihekê. Hindek saydelî ez bawerê me wekî xwe ne û ne li van dîne. Kêmtirîn cêbecêkirin Hindek cihên klînîkên nojdarî. Kêmtirîn cêbecêkirin dermanxana de bû em em jî vê dizanîn. Doktora heta hedekî baş bû emeliyat heta hedekî hatine kêmkirin. Babetê veguhestinê li hinde ciha hatine cêbecêkirin. Yanî babetê kiriya me hingê jî amaje pindê kir ku kiriya me wekû yasayek nîne ku encûmen rêkê bidete encûmenî ku tu tişê kiriyê xaniya. Çinkî me li Kurdistanê bazarê azadê heye dukandar yê azad e bidetê heke heke kêm neke dibêje kerem ke bixwe heke cihekê dî û dukana min pêla xwe ez bi xwe de bila min te xalî. Lewma me hingê jî behs kir ku ev e em vê yanî sîxetekî rêk bêxîn ku lijnek bête texdîrkirin rêveberiya baca meselen ya xanûbera û ew bêtin texdîr biketin felen heke vî kabray yanî sitem li vî vî xudanê dikanê an yê xanî kirbitin û li dîv urfî û dîv taben wan bijin muadeleka taybeta heyt vî mewzû diyar dikin ka ev xaniye an ev dikane mefrûda bi çendê bit îcara wî li dîv wî heke zêde bişti birete zêde alî kirî heke derket tiştî wî axir neşêt bîn te xarî wî haletê de. Vêca ez bêjim umûmen evî babetî heke tu bi giştî sehkeyê ez şê bêjim te hindek sektera hetmala heta 60 70 sadê yê cêbecê bûn hetmala hindeka 30 heta 40 sadê û em zanîn jî em li Kurdistanê û em li Iraqê li Kurdistanê ev rûke çend yasa li Perlemanê Kurdistanê derketîne û ne cêbecê bûne ne ne 56 sadê belku êk sadê jî ne cêbecê bûne ne em bêjin xwe muqarene silbiyatê perlemanê bike bes ser hindê re em bêjin Ew biryarê hate dan ez dibêjim êkemîn zanîn jî ku encûmenê parêzgeha Duhokê êkemîn encûmen bû biryar ser babeta de piştî hingî Hewlêr û Silêmanê dest pê kir em dest pêşxer bûn vî babetî de û hekû min gote te hindek tişt hatine kirin em razî ne em bijîme te em net razî ne dimîne te babetê dî babetê dîvçonê dîvçon du du dîvçonê te heyîn. Mesela hewa karê xwe çêkir gote filan daîrê êdî tu dê dîvçona vêkey û ew ê daîrê karê xwe nekir. Me her du me her du dîvçonê te heyîn. Dîvçoneka kargêriyê heye ku ev xwe eslen Wextê tu biryara te ya kargeriya ya ya parêzgehê kargeriya parêzgehê viya bitin herêkê li dîv taybetmendiyê wî wî karî ka girêdaya bi kîş rêveberiyê ve ew jî lijnê xwe bidanetin bo dîvçonê û hev heman şêwe lîcanê encûmenê jî herêkê li dîv taybetmendiyê xwe betene babetê doktoraya ka ka tîşka heta tu mahiyê ev e lijna taybetmenda heye meten lijna tenduristiyê heke tu diçe babetê meselen gazê û vana ev e lijna sotemeniya heye herêkê dîv taybetmendiyê xwe. Ez bêjim heta hedekî gelek ji van tişta ihtimala heftê heştê sedê hatine cêbicêkirin hindek kêmtir hatine cêbicêkirin. Nûke jî lijne di berdewam in û her car jî raportê xwe berz kirin bo vî babetî û yanî ya ez dizanim ev rûke jî kombûnek li encûmenî ser vî babetê hebû li ser sekterek ji sekterê tenduristî ku dîvçûnê werdigetin ka bû jî nayête cêbicêkirin. Qet zan pê kariyê berdewam e. Bes hemî tişt jî heye ku me gotî ji ber gelek eger ihtimala hemî tişt tiştî me divêtin dest me nakevin. Bes yanî karê berdewam mewzûê dîvçûna Zor baş. cêbecêkirina wan biryara jî. Mamosta, cenabê te gotî, biryar heke li Encûmenê Wezîran derkevît yan Perlemanê Kurdistanê derkevît, Encûmenê Parêzgeha Dihûkê destpêşxer e li ser hemî encûmenên dî ku êkser yan em bijîn zûtirîn hemiya biryar tête cêbecêkirin. Çi çêbû ku heta em bo cêbecêkirina biryarê zorit akademî û zîrek bîn, Bo karê xwe yê ku rojane û xelkî pêdivî me tecrîbên em bêjîn yên destpêkî hebin. Hêşta me deme vêt ku heta em çêbîn wekî ku cenabê te gotî yanî bîtin xola bêt jî ew jî bêjin me deme divêt heta çêdibin. Baş e bo çî bo biryarê xelk jî dibêjît her biryareka bît dihokê yekser dihête cêbecêkirin. Encûmenê Wezîra de bît, Perlemanê Kurdistanê de bît biryare dihête cêbecêkirin. Hewlêr û Silêmanî dê xwe gîro kin, dê Xwepîşandanê ken, xwe nerazîbûnê ken ne şert e, wextek bêt ew biryare ser daxwaza wan a bêt em bêjîn gorîn yan rastvekirin yan hindek birgê çêbin. Boçî em bo biryarê akademî ne û zîrekîn, boçî em bo şolî destpêkîn û me tecrîbe nîne. Yanî ax pisyareke geleka cihê xwe de ye, em bêjîn ev babete girêda be eşê mij me de heta hetekî ihtimala bi psîkolojiyê tê ya ya xelkê Duhokê ve girêdaye bi heta bi deselatê ve li parêzgeha Duhokê em ji bîr nekin berî çend rojeka yanî rojnamevanek li Duhokê hatiye terorkirin heta nû kejî kes zanibin çawa hate terorkirin ihtimal e yanî em nizanîn bes ihtimal e her çend axiftekê Facebookê an axifneka gotiye hatiye terorkirin heta nû ke nehate diyarkirin jî ka kîş Xelkî serde vê zanî çi tiştê ev ya giring e. Xala dî ji bîr nekin ku ez bêjim hawelatî umûmen îşkara me digel hawelatî umûmen ez ez xwe jî wek xelk em hemiya li gel xwe dayne li gelek em pitir yanî giringiyê deyne babetê erka babetê mafa behs nakin. Em hemî gava xelkê nîşa xelkê deyn ser te metlube tu hûbke tu hûbke tu dewam bike tu dewam Bes nabêjin eve jî bû Bes baş e biqabilî bivit min çi min çi maf hene eve nîne. Rastî em mihtacî hişyariyekî ne bû gel xelkê xwe tê bigehetin ka çawa tu erk ser te metlube ev rûke te jî hinde mafê te wextê daxwaza te te kirin ji desalatan ji her kesekî filan karî bike bêje muqabilî wê û bû min Me çi divêtin? Îden em em rastî muhtacî hişyarkê ne. Îhtimale hinde ca ev babete li dev me. Umûmen hewlatê Herêma Kurdistanê îhtimale dihokê taybetmendiya xwe de hebitin. Ev babete li dev me. Pitir terkîz li ser babetê erkî ye û ka çi metlûbe biketin. Pitir ser mofîn ne ku çi bidetin. Ne em me xwe wasandine ku em zan me feçin. Ne îhtimale xelkekî divêtin wê nîşan me bidin çikî bi wan xweştir e ku îhtimalan em mafê xwe nezanî û ev dibite egerê hinde îhtimale gelek ev ev xala te amaje pê kirî ku ev e yek ji wan egera. Mamosta birader dibêjin demê te berev dîmayekê ve çû. Eger cenabê te peyveka dîmayek hebî tu çê kerem kî. Spasiya hewe dikim careka dibêjim hêviya me ew e ku ne bes xelk çaverê tişt mezin e encûmenê parêzgehê bes em jî çaverê tişt mezin e ji hewlatiyê parêzgeha Duhokê bên daxwazê xwe bikin. Ez yek nimûne bînim ihtimal gelek wext serî behs kem yanî berî çend rojeka xeberek hate def min gotî me divêtin bo me rêkekê li deverekî vekin bes fethekê ku geleka dîr e em çîne dîr em hen nêzîk ve vekin. Got min gotî here bila hindek tewqî'a kom ke da da bite tiştekê resmî. Çû gotî min gelek xwe westat heta min de tewqî'a kom kirin. Bes min ji tewqî'a kom kirin. Min gotî bira dûştwer gel min de biçine encûmenî bi xwe daxwaza bike biçine wela em nayên hemo tu here. Babo daxwaza hewe ye yanî îstîdat nîne bêt daxwaza mafê xwe biketin. Lewma ez bêjim em ji rastî hewlatiyê me jî viya bitin bê daxwazê biketin. Vê dehca dergehê me xwe ditin. Wextê dehca dergehê me xwe ta em jî mecbûrîn li dîv daxwaza wê biçin û çareserî bikin. Bes wextê xelkê bêdeng jî bitin em wekû encûmenê parêzgehê rolê dawakarî giştî nabîn em şîn çin qezekê bînin îtarekê heke ne xelk biye daxwazê biket. Heta di yasa encûmenê parêzgeha de û di peyrewê navxweyê di encûmenê de dibêjte te Tu karekî dîf naçî heta ku rêkê tî yasayê dîf neçetin bi rêkek lê hate girtin xilas neşêt biketin şinîga tu dê çê ser xetî ez neşêm qasiyekê biçim filan şarî filan erdî neyê dirist e çim bêjim ber îla şarî bû çekin ew ew neyê bi xwe daxwaza wê wê daxwazê bikin lewma hêviya me ew e hawelatiyê me jî harîkar bitin daxwazê me biketin me me gelek pasî nitin em jî înşallah dê bitir şên xizmeta wan Mamosta zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweşî vê çendê em geştine dîmayêka xeleka evrûkeya bernamê hewe êvara badînan. Zor supas bo bîneriya hewe, lêborînê dixwazim ber destpêka bernameyê ku gîro bû, heman dem de lêborînê dixwazim ber newergirtina peywendiyên hewe, çinku babetê me demê min gelek çûbû min vî ez pitiriya pisyara bigihînme mamostayê. Zor supas bo bîneriya we bi xatira we.